Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirovekirina babetên bîrkariya pola 8. Nimûna sêgelê qutabiyan, me komkirina du jimara hey, her du jimare çawan nesehkên her du jimaren muceb in. Madem her du jimaren muceb in, hema dê êkê danine binê êkê de û dê komkirina xwe çêkêm şêwê stûnê em bêjine vê şêwê stûnê. Belê, wextê em jimare ji dan gelê qutabiyan, em dê farîzê rasta farîzê danîn. Dê farîzê rasta farîzê danîn vî şêweyî. Berê xwe dê me jimara ewlî nivîsî, jimara duwê jî me nivîsî farîze rasta farîzê me dan. Piştî hîndê ne komkirinê gelê qutabiyan. Heke em sehkenê heye ev hefte dê gel kî jimarê kom bî, çi jimare li wêrê nînin. Em çên çi lê bikin sifrekî jî bi xwe bidan ne vêrê de jimarê piştî farîzê hindiyê lê bên da li ber te aloz nebîn. Paşê em sehkenê gelê qutabiyan li vêrê de em sehkenê hê heft komkirinî sifir, heft komkirinî sifir di her bîte heft dê ne vê berê xwe bidinê sifir komkirinî sê di her bîte sê em gehiştine farîzê me farîze îna nivîsî. Paşê em sehkenê çar komkirinî du bîte şeş. Vêrê jî de ê komkirinî ê bîte du encamê derkev çend 26 farîze 37. Belê, nimûna çarê qutabiyan ji rahênana me çi heye eger em sehkenê me lêderkirina du jimara heye. Lêderkirina du jimara em şêm şêwê stûnkî hosta çêkin û her du jimara jêk biben gelê qutabiyan. Eger em sehkenê heye jimara ewlî pênc farîze 18, jimara duê sê farîze du e. Me gotê em dê wesa nivîsîn farîze bikevîte rasta farîzê. Piştî hingî gelê qutabiyan ew jimarê kêm bû nimûnehê li vêrê pênc farîze 18 du jimare piştî farîzê ne li vêrê êk du bi tinê ye em çên sifrekî bidanîn dan neprex duê ve da bîte du jimare ev e ji me sifrekî dan navêrê piştî hingî dê lê derkênê ser cêbecêkên. Heke em sehkenê gelê qutabiyan hê heşta sifir jê biçin dê her bîte heşt. Em sehkenê di vêrê de êka du jê biçin çê nabît êka jê du jê biçin çê nabît em diçin êkêş ev ê pêncê wergirên dê bîte çar ev e. Ew êka em wergirên dê dan ne vêrê ev êka me heye jî dê dan ne pirex ve dê bîte 11. Ke em sehkenê 11 du jê biçin encam bîte çend dê bîte neh. Paşê dê ne vêrê dibêjinê sê ji çara biçin dê bîte êk. Wî demê de encam dê bîte çend dê bîte êk farîze 98. Belê qutabiyan nimûna pêncê heke em sehkenê nimûna pêncê gelê qutabiyan me lê derkirina du jimarayê hey. Gelê qutabiyan em şên vêrê van du jimara jêk cuda bikin. Heke em sehkenê çawa jêk cuda bikin? Jimara ewlê sehkenê ev e jimara êkê ye. 46 farîze pênc ya salib. Jimara duê em sehkenê aha dîvda tê sehke ev e 22 farîze 32. Heke em sehkenê her du jimare çawan in her du jimare salib in. Demê her du jimare te hebin salib da hani em şên wê demê de her du jimare bikeyne digelê. Di wextê em dikeyne digelê de raman jê em çi lê dikin? Em dê kom kein dê saliba kom kein gel saliba. Her du jimare xwe deynin di vêrê de nivîsîn. Ê jimare şiwan 46 farîze pênc e jimara duê em bin da dê çêkin 22 farîze 32 e. Heke em sehkenê gelê qutabiyan me gotê em şên sifrekê jî li vêrê bidanîn pirex pêncê ve da piştî farîzê jimare da jimare hindiyek lê bên. Paşê em dê ên komkirinê li ser cêbecêkên gelê qutabiyan. Eger em sehkê di vê de em dêjine 0 komkirinî 2 di qetekî kêşîn dê her bîte 2. Piştî hengî em bêjine 3 komkirinî 5 dê bîte 8. Em gehiştine farizê dê farizê nivîsîn. Paşî gelê qutabiyan 6 komkirinî 2 ببورن فاریزه جی چو 6 komkirinî 2 dê derkevîtin 8 paşê 2 komkirinî 4 dê derkevîtin 6. Encam derkev çend gelê qutabiya? Encam derkev 68 farize 82. Sehkê gelê qutabiya ev encamê derkeftî hê me gotî me çi kirine diyelê de du jimarên salim me kirine diyelê de. Yani ev encame dê jimareka çawa dê bîte jimareka salib. Wextê em du jimarê salib me hebin em her du jimarê salib dê kom keyn بس وقتی encam derdikevît em dê hêmayê salibê dan ber da bîte jimareka salib. Belê qutabiyan nimûna şeşê heke em sehkeynê me lê derkirina du jimara heye gelê qutabiyan me gotî demê me lê derkirina du jimara hebît hema yekser em dê nîşanê lê derkirinê danîn evî şêwey. Piştî hingî gelê qutabiyan em dê ka kî jimara biçûktir e em dê danine binî û kî jimara mezintir e em dê danine serê em dê çi zanîn kî jimara biçûktir e kî mezintir e qutabiyan em dê sehkeyîne jimara berî farizê jimara berî farizê me 4 e hey li vêrê jimara berî farizê me li vêrê 8 ye hey kîş mezintir e 8 mezintir e madem 8 mezintir e yani ev jimare dê danîne serê çawa danine serê dê danine sila dibînê 8 farize 9 ev jimara dîtir gelê qutabiya ev e 4 farize 8 dê danine binda dîte 4 farize 18 Heke em sehkênê dê xetekî kêşin gelê qutabiyan rasta heştê çi jimar lênin em şên sıfrekî bidan nevêrê. Paşê em sên em şên bêjin gelê qutabiya hê heştiş sıfra biçin çê navît em dê yekîş nehê wergirîn neh dê bîte heşt. Ev ê yekê dê dan nevêr dê sıfrê dan neber em vê carê dibêjinê heştiş deha biçin dê bîte du me dana vêrê du. Piştî hingî em dibêjinê hê êkiş heşta biçin dê bîte heft em gehiştine farizê dê farizê danîn. Paşê heşta çar lê biçin dê bîte 4 encam derkeft çend? Derkeft 4 farize 72. Paşê em dên sehkenî gelê qutabiya ev 4 farize 72 ji ber kî jimarê ma ji ber 9 farize ji ber 8 farize nehê ma yan jî li ber 4 farize 18 ma yani ev 4 farize 72 mawê kîşkiye mawê evê jimarê heke em sehkenî ev jimare jimareka çawa ya salbe ji ber hemdê em dê nîşanê salbê jî dan nepirex 4 farize 72 ve. Nimûna heftê jî qutabiyan em sehkeynê me 28 farize 25 lê derkirinî 19 farize heft me gotê demê lê derkirina du jimaraya gelê qutabiyan jimarekî ya mucebe ev e ya salbe yan jî em şên bêjinê hema ev jimare hê jê biçin ev jimare. Em dê rabîn çiken gelê qutabiyan em dê rabîn lêderkirinê danîn nîşanê lêderkirinê. Em dê sehkênê jimara mezin kîje da ew biçite serê. Hê jimara mezin 28 mezintir e ji 19 dê 28 ê danine serê dê bîte 28 farize 25. Ma ve çi? Ma ve jimara dîtir. Jimara dîtir çend e? 19 farize 7 e. Heke em şên heke em berê xwe bidin gelê qutabiyan rasta pêncê me çi jimare lê nin em şên sıfrekî bidan nevêrê û piştî hingê lêderkirinê ser çêkirin em bêjinê sıfır ji pênca biçin dê her bîte pênc. Heft ji dua biçin çêna wî dê çîne xana dîv da xana dîv da me çi heye me heştî heye em dê yekî ji heştê wergirin dê bîte heft. Ev yeke dê li vêrê nivîsîn dê duê teprex ve dê bîte 12. Heke em bêjinê 12 heft jê biçin dê bîte pênc ev jî bî pênc. Em gehiştine farizê me farize dana. Paşê em dên sehkeynê di vêrê de qutabiyan hê hefta neh jê biçin çê newîn. Madem çê newît em dê çîn yekê ji duê. Wergirîn. Dê xetekî ser duê re kêşîn êkê jê wergirîn dimînte ve êk. Ev êka mayê di dana bi rex heftê ve de bîte hevda. Kem sehkeynê hevda neh jê biçin dê bîte heşt. Paşê mave çî? Mave êk ji êka biçin dê bîte sifir. Em el vêrê dana sifir. Ev vê sifirê çi qîmetê xwe li vêrê nîne ya dirust ne ya can jî ne Hema dê evê sifirê rakein. Paşê em sehkenî gelê qutabiya encamê dîmayîkê derkeft çend? Derkeft heşt farîze 55 ya çawa? Ya mûceb. Bû çi ya mûceb? Çunkî ev ev heşt farîze 55ê ji kîjê ma ha ji vê jimara mûceb ma ji be hindê encamê me derkeft jimareka çawa? Ya mûceb. Nimûna heştê gelê qutabiyan heke em sehkenê me du jimareyê tê her du jimare çanê ne her du jimare ed sal bin heke em sehkîne ev jimare yekî ya sal be ev jimare duê jî ya sal be me gotî demê her du jimare sal bin em şîn çi lê bikeyn em şîn kom bikeyn ê jimara yekê me çend heye me hey heşt farîze sifir êk jimara duê me çend heye neh Farîze sifir du em dê kom keyn. Heke em seh keynê hê êk komkirinî du bîte sê. Dîv da sifir komkirinî sifir di her bîte sifir. Heşt komkirinî neh di bîte hevde medana hevde. Wextê em du jimarên salib kom keyn dê çi lê yên? Dê bine gelek salib gelek salib ramana wê jî çi ye? Yanî dê hêmayê sal bê nîşanê sal bê dane bi rex encamê bû me derkeftî. Belê qutabiya nimûna 28 yekê em sehkeynê me komkirina hey komkirina çi ya du jimare. Ew du jimare çawa nevên me heyîn? Jimara yekê ya sal be berê xwe dê nîşana sal bê be jimara duê çi nîşan li ber in yanî ya mûceb e. Demê komkirina du jimara me hebît jimarê dehî êk ya mûceb bît êk ya salib bît hemî gava dê çi lên dê jêk çin heve me nîşana lêbirinê dana. Piştî hingê kî jî dê ji kîjê çît jimara biçûk dê jimara mezin çît. Heke em sehkenê kîj mezintir e ev e 58 e ev e 48 e kîj mezintir e 58 yanî 58 dê çît e serî 58 cêb çend û 48 dihête binda farîze êk û di xetekê kêşin qutabiyan. Paşî gelê qutabiyan heye ke em sehkenê di vêrê de dua êk jê biçît dê her bîte êk em geştine farîzê. Heşta heşt jê biçin dê bîte sifir. 54 jê biçin dê bîte êk. Derkef çend? 10 farîze êk. Ev 10 farîze êk yan ya mûceb e yan ya sal be. Heke em sehkeynê dê çawa zanin ka ya mûceb e an ya sal be? Dê sehkeynê van her du jimara ew ê biçûk û mezin. Hê kî jimara mezintir bî 58. 58 ya çawa bî? Ya salib bî. Ev e encamê me jî dibîte jimareyeka salib.